Siyaset Mela Heciyê Qiyas, bavê wî Seydayê Mûmin Seydayê Mela Wade bî. Piştî şeş sal û nîvekî Xwedayê tije kefaretê gunaha ji mala Eliyê Seydo kurê Seydayê Mela Wade Dînê Silêmanê Eliyê Seydo ye ne wisa? Aha. Ji aîlekî pir mezin, mezinê vî memleketê ne, a Seyîdxanê wî pir tewfîq û Ewropayê gişt ser zar û zimanek bo programekî bi siyasî dûr dinivîse parekî gotiye şeş sal û nîva kirin huzur. Bediüzzamanê me dibêje yaşasın cehennem zalimler için. Ez pişara bavê xwe, bavê min Şehrizayê Şêx Seîd Dom û Qasim Firat ra jêr kir di 180 û çend qirîbê min de hene. Bavê min Şehrizayê Şêx Seîd leqeba daniye Dilbirîn 13 sal bavê min ji yekûn mestir bû li ser nezma Erûzê sala 1300 hem 44 û yekro rabû ji qewmê Kurdî Sultanê Textê Xosro bi dîn û mal û dewlet bi ilm û hilm û hikmet Şêxê Terîqê Irşad ji ewladê Gewsê Palo Zaza wekî pilinga ji yekûn dibê îcar ewî ayrî ser wezna Erûzê çêdike. Erê gazî kirin Eroro wan Şêx Seîd Efendî dîtin li cejna rojê 48 digel wî dîtin şirîtê yaro yaro Eroro dar kelîmê zaz in ez xwe zazakî zanim heşt ziman zanim sê zimanê Ewropayê yanî I want to I speak English very well no I speak Arî tirê ji vê zergû tu do şifreşî mîr atî gilmî derdî dast bi erebî û farisî û Zimanê Asyayê pênc ziman ez bizvirim ser ereba, ereb ji ber min direvin, Qerdawî ser kitêbek min nivîsand. Ya Îlahî Subhanallah, hada ewwelu merretin ecidu wahidan kurdiyyen yetekellemu bil erebiyyetil fusha el belîga hesbel qewaidin nahwi we sarf wel mentiq. Eva bavê wê rehmetî dizane ku ez wiha bi erebî fesî bi ereba re mijûl bû, ereb mîna min nizanin erebî, faris jî mîna min farisî nizanin. Pênc zimanê Asyayê, sê zimanê Ewropayê ez helbest şair im. Ez kilamê dengbêja dizanim, Resûl telebê bavê min e li gopala Ev Kerîmê kurê wî di înternete de heye. Bavê min wî kiriye dengbêj, gotiye Reso tu Kerîm me re dikê nayê ber dengbêj derdê miletê me bîne ziman. Bavê min dibê Seyîd Xan û Elî Can hûn şehîd in. Seyîd Xan û Elî Can û Silêman jî bavê Sedê Mela Wehdeddîn e. Hûn şehîd in hemî Kurdan wekî we xûn dirêjin. Nezma wî şer dirêj e weha bi kurtî ji hecî kifaretê gunaha be. Wana bişin wê tu bêjî. Te di wî şeş sal û nîvê an te carekî jî di 2005 de ketî hundir. Te got kurê serê te yê Mela Mihedînê awêlê Mela Ehmed ya dîtina min. Hecî yanî te got ez gava dinê ez wate kem tengasî ez dibêm çi dua kî te got ez ew dikim. Ez dibêm Bismillahirrahmanirrahim ferdun heyyun qeyyumun hakemun edlun qudusun iyyake ne'budu ve iyyake nesta'in. Sê cara ku min ser hev digot ew di wî di wî demê de ew xem û derd û Sixintiyê min temam belav bûn bi rastî min eviya di pirtûkekî tirkî de ez hîn bibûm. Mijî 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 ciyek te xwendiye te got dîqeta min kişand ez êviya lêkolîn bikim eva demekî di wî sixintiyê di wê ewê de ku merivê mînanî we ji bo wî miletê mezlûm eziyeta we kişandibin bi qelbekî saxlem ew bike dimê Xwedayê Teala ew ferahî bişîne ez êviya ya lêkolîn bikim. Sirli Dualar navê pirtûkê. Min jî ciyek de xwendiye nayê bîra min. Ez îcar ji vir wiha ez ê teftîş û lêkolîn bikim. Ez zor sipas dikim. Me destê apê xwe mezinê wî miletê ji bo Seydayê min, zarê Seydayê min ji bo Kurdsal in. Seydayê Mela Wehdeddîn gelek ji me hez dikin, destê te maç dikim. Gelek ji me mesrehî tu xweş doğumlî yanî welate. Ez bi ê dayikê yanî bi. 1938. 1958 di 22 yê Tîrmehê de. Erê meh ne muhîm e, sê sala ji mestrê 61 de ez hatime. Maşala wê çaxê sedem melê xweşgeldî bû. Na, na, wexta ez li gund hatime dinya. Seyda, Seyda ez dibêm qey sal 1064 de li xweşgeldî bû. Min Li wê derê sal 1064 de ez çûme xwendinê. Piştî wî deprema Vartoyê di 65 de çêbû, 66, min dest bi mekteba ew kir li Tîlê. Belê. Yani kalkê te Hecî Ebdulezîz wete rehmetê ya tu ya xalê te cewab bide çend salî bû emrê wî? Ew ê me yê bû Wexta ku wefat kir nêzîkî nodî bû. Nêzîkî nodî bû. Çend sal e wefat kiriye? Zû de wefat kiriye. 35 40 heye. Yani Yani heştê sal 1982 ez wisa bawer dikim. 75 de ew kiriye. 84 de baba min 75 de 10 sal beriya wî wefat kiriye. Tu dibê wê çaxê emrê wî de dûra nodî bû. Hem çaxê bavê min e. Xwedê bavê min mala Hecî me de diye çimkî ji dibû ailekî deraziya merivê Elî Can. Mal ewê hene ez min zarok bûm. Yanî qonax û ewkê me de zaroka bavê min re hevê çimî xalanê xalanê me beraziya ma Ez ez çûm min evê dî. Min lawê Elîcan dî. Navê wan tam nayê. Silêman min dî li Qasimî li wê derê hatibû wir. Ji wir jî hat mala kalkê min. Me hevdu li Yanî Resûl ku di kilama xwe de dibêje ka bavê Silêman kekê Mihemed Reşîd ka bavê Silêman e kilama Weylo de ew Silêman te dî. May zor spas. Ev qas niha bes e stranê xwe Şeyda Yekan ji mala Seydo Seyîdî ye ê Xartûzê wan e xeybiyat sekine hevalê me ye ez jê re bişînim. Sindî temam.